Derbarê van hevdîtinan wê gelek hevdîtin çêbibe. Yani hema her rojek hevdîtinek çêbibe wisa pir ew bibe di cihê xwe de nîne yani helbet dema ku em dibêjin em ê krîza bi hevdûr çareser bikin wê gelek hevdîtin çêbibin. Niha derbarê hevdîtina îro jî çêbû helbet hinek hevdîtin hatin çêkirin ew hevdîtin hîn berdewam e lê halê hazir ji bo her kes bizanib yani agahiya rast çi ye ku hevdîtin çêbûne hîn berdewam dike lê tiştekî zelal nehatiye destxistin. Yani gerek gelê me jî wê bizanibe. Tiştekî zelal niha halê hazir di ortê de tune ye. Dema helbet tiştekî zelal ku encama wê derket yani gelek hevdîtin çêdibin, diyalog çêdibin lê mane gerek encamekî wê zelal derkeve ortê. Şînber be yani em ram ji gelê xwe re bêjin me ser vê li hev kiriye. Li halê hazir niha tiştek di ortê de tune ye. Mijara destpêkê helbet mijara Şêx Meqsûd nîqaş kirin û êrîşa nîqaş kirin. Piştî wê hinek mijarên dîtirê stratejîk in. Halê hazir tenê di diyalogê de ye, di çarçoveya hevdîtina de ye. Lê tiştê zelal niha di ortê de tiştek tune ye. Dema çêbibe helbet wê çaxê me bi awayekî fermî ragihînin. Baş.